Li Îstanbulê zarokê Kurd yê bi navê Şervan Danişê 15 mehî nexweşê SMA ya tîpa yekê ye. Şervan ji sedan nexweşên SMA'yê tenê yek e ku ev nexweşî ji her 10,000 kesan li yek kesî xuya dike. Malbata Şervan ji ber vê nexweşiyê diyar dikin ku mixabin zarokê wan roj bi roj li ber çavê wan dihele û eger zarokê wan neyê dermankirin wê jiyana xwe ji dest bide. Ji ber vê yekê ji malbat banga alîkariya aborî ji her kesî dikin. Bi vê yekê ve girêdayî malbatê ji bo diravên dermankirina Şervan bi izna Walîtiya Îstanbulê kampanyayek jî daye destpêkirin. Û bavê Şervan Nedîm Daniş wiha behsa nexweşî, diravê ji bo dermankirinê tê xwestin û behsa vê kampanyayê dike. Nexweşiya SMA'yê nexweşiya musilke, musilkê Şervan dihelin. Lê tenê dermaneke wî tenê heye, navê dermanê wî Zolgensma ye. Dermanê dinê dinyayê yê herî pahalî ye. Perê xwe 2.4 hezar dolar e. Me Dubayê nexweşxanekî me teklîf hilda 2.150 hezar dolar. Ji ber wî me kampanyak daye destpêkirin. Kampanya me me 58% wî daye berewkirin top kiriye. Kampanya me hê jî berdewam dike. Ser Instagramê, ser Facebookê, ser Twitterê, sosyal medyayê me kampanyak daye destpêkirin. Hesabê me Sema Altîra Şervan heye. Ser hemû sayfa sosyal medya mecalanê ser hemiya eynî nav e Sema Altîra Şervan. Kampanya me ser mesajê jî dibe. Mesajê ser telefonê Vodafoneê, Turkcellê, Türk Telekomê dikarin bi herfê reqemê mezin Şervan niyaz kin 9877 re bişînin 20 TL Şervan re bibin alîkarî. Her wiha dayika Şervan, Fatma Daniş jî dibêje ku Şervan girêdayî makîneyekê dijî û ew tîne ziman ku piştî çar dozên dermanî dewlet jî ti alîkarî nade. Dermana li Tirkiyeyê tene li Amerîkayê, li Dubayê, li Ewropayê ye. Dewlet dermanekî dide lê ew dermanê wî çar dozê wî tenê dide. Şervan heta niha çar doz hildaye, pêncê wî şeşê wî êdî nadin. Şervan ne hev cîhaza balî û şervan e. Ev cîhazana nebin şervan nikare jiyana xwe berdewam bike. Şervan nikare tûka xwe biqurtîne, canê wî dêşê, aciz dibe, nikare hereket bike, nefesê hilnade. Hêjayî gotinê ye ku zarokên bi vê nexweşiyê ketine nikarin nefesê bistînin û xwarinê bixwin. Lê piştî dermankirinê hin zarok ji nû ve dikarin ser dest û piyên xwe bi kar bînin û baştir ji nefesê bistînin. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.